Silav bînerên hêja, di vê xeleka taybet a bernameyî de ya vê heftiyê ji Bexda dê lê ser qeyrana siyasî û giriftên siyasî û civakiyên bi dîv de hatîn peyvîn ku bi nêrîna çavdêran renge dirêjiyê bikêşîtin. Mêvanê me ji Bexda Şêx Reyan Kildanî Serokê Bizava Babilyon e. Bi xêr hatî. Bûyer bilez di rûy diden û girift û arîşe li dîv arîşan dihên sebaret rûydanên vê dumahiyê. Boçî qeyrana siyasî geşe kir heta gehiştiye radê pêkdadana çekdarî. Silav bo hewa û hemî bîner û dam û dezgehên hewên rêzdar. Bi rastî li hemî welatên demokratî zêdetir ji partekê hene. Lêk tênegihiştin di navbera partên heyn di gorapana siyasî de çêdibin. Her wekî li Wîlayetên Yekgirtî yên Emrîka çêbûyî li serdemê Trumpî ku ji egerê dirûstbûna lêk tênegihiştinê xwenîşander çûna di nava Kuçka Spî û heta Dumahiyê. Her wisa li Iraqê jî evro çendîn layenên siyasî hene ji pêkhateyên cuda cuda. Li Iraqê gelek pêkhate û netewe hene. Her wisa di nava wan hemî pêkhate û neteweyan de hizb hene û her hizbekê boçûnên xwe û nêrînên xwe hene. Bi rastî ev rû welat di rewşeka gelekan alûz de ye û derbas bît. Di kêşmekêşmên siyasî de hene. Bi mixabinî ve hindek layan yên navxweyî û herwesa yên derekî jî hene bi zavê zêdetir têkdana rewşê dikin. Hewlê didin şer û pêkdadan xwedî neket, dirust bibin. Ez bi rêya kanalê hewe dibêjim Ew bûyerên rojên derbasbûyî li devera kesik rû nadan careka dî. Nazivirine ve. Ev rû hemî layan yan piraniya wan roj din li ser lêktêgehiştinê û lêk nêzîkbûnê. Ez dibêjim ji bilî diyalogê çi çareseriyên dî nînin. Ev rû welat ne bi tenê yê hindek layenan û ne bi tenê nûneratiya çarçovê hemahengî û rewta Sedr diket. Gelek part û layenên dî jî hene li welatî. Ji kurd û sinne û krîstiyan û herwesa pêkhatên dî. Ne ya bi rewa ye Eger nakokiyek di navbera layana de peyda bû, prosesa siyasî û demokrasî hemî dê ji nav çît. Ev xwe hêla çarçoveyê hemahengiyê Kurd û Sine jî di nav de hene, her wesa hêla rewta Sadir jî Kurd û Sine di nav de hene. Anku hemecûriyek ya hey. Ne, hêla çarçovî û hemahengî û rewta Sadir ji layenên Şiî pêk hatiye û hevpeymanî li gel layenên Kurd û Sine kiriye. Anku di nava her du hêlan de Kurd û Sine hene. Lê ev rû ez dibêjim ne dirust e, birayên çarçove nîgeran in bi encamdana hilbijartina yan birayên rewtê nîgeran bin ji encam nedana wan. Li her welatekê demokrasî hilbijartin têne kirin. Lê em dibêjîn her du la berî hîn pêngaveka ji vî corî bihavêjin bi dubare encamdana hilbijartinan pêtiviye hîn diyalogê li gel hevbarên xwe yên welatî bikin. Çimkî welat ne yê layenekî bi tenê ye. Niha çendîn part û layen di welatê Iraqê de hene. Pêşbînî dikem em berev pêkînana hikûmeteka nî ve biçîn, demekê destnîşankirî diyar bikeyn û di nava perlemanî de yan jî layenên siyasî hemî li gel êk rînin û wî demî destnîşan biken bi salekê yan sal û nîva yan jî du sala. Dê sehkeynê ka dê nêrînên layenan çawa bin. Lê berî vê hemiyê divêt lez bihête kirin di pêkînana hikûmetê de. Baş e. Em dê hîne ser babetê pêkînana hikûmetê. Her wisa dê li ser babetê hilbijartinan jî hevpeyvînan kên. Lê dixwazim pisyarê ji te bikem. Ev e deh heyve yan nêzîkî 11 heyve em neşiyayne hikûmetê pêk bînîn. Çi ya nû yan ya dahatî yan ya piştî hilbijartinên pêşwext. Layenên kurdî destpêşxerî kirîne bo çareserkirinê û diyalogê. Her wisa layenên şîî û sunî jî destpêşxerî hebûyne. Heta hewe jî wekî bizava Babîlon hewe bizav û velivîn hebûyne û destpêşxerî jî kirîne. Me hûn dîtin, çûne de vî serkirdey yê dî, lê ev hemî destpêşxeriye hevberî şikestinê bûn. Ev rû bawer nakem destpêşxeriyek hebît û şikestin îna bît. Belku kes nebûn bersivê biden û li dîv bihên. Bi nêrîna min, berdewambûn li ser van cûra destpêşxeriyan karekê baş e. Me jî têbînî hebûn li ser wê daxwaziya wî kombûna Kazimî serokwezîrên kar bêker daxwaz kirî. Me têbînî hebûn û dê wê baweriyê dabûyn ku çi encam nabin. Ev rû kesên zana hene. Kesên zana û jîr hene di nava çarçovê hemahengî û rewtê Sadr de. Her li destpêkê min got te wan deh heyv gîrobûn negirifte. Her wekî li Herêma Kurdistanê rûday berî nûke ku rêgirî li serok perlemanî hate kirin çî te di nav perlemanî de û her wesa bo demê deh ta 11 heyva her wekî me zanî. Evro li vî welatî. Ev girift û kêşmekêşe rû didin. Belê, te got çi bersivdan li ser wan destpêşxeriyan nebûn. Kî bûn ew ên bersiv nedan? Piraniya layana bûn. Dê bi zelalî bêjim, evro piraniya layanan li gel diyalog û lêk têgihiştinê ne li gel rewtê Sedir. Lê rewta Sedir têbînî û serinc hene. Her part û kiyaneka siyasî proje û karnamek heye. Herwesa rewta Sedir jî projeyê xwe heye. Projeyekê hêja ye. Lê birayên dî jî li çarçovê hemahengî proje û karnameyê xwe heye. Lê evro madem hemî hêzên siyasî li gel diyalogê bûn, divêt rêz li beramber bihête girtin. Herwesa rûniştin bihêne encamdan bo hevpeyvînan. Baş e, nûke rewta Sedrî ji derveyî karê siyasî û derveyî perlemanî ye û hemî nêrînên berev pêkînana hikûmetê ve diçin, her wekî cenabê te gotî. Erê, pêngava pêkînana hikûmeta rewta Sedr tûre naket û rengê careka dî genc biçine devera kesk û pêkdadan rû bidin û ev tirs û metirsiye ya hey û babet mîna çalincê lê hatiye, yan em dê hikûmetê pêkînin yan hîn. Belê, ew bûyerên li devera kesk rû nadan. Ez bi rêya kanalê hewa dibêjim careka dî dubare nabine ve. Nûke dengoyek heye piştî ziyareta çileya pêkdadan dirust bibin û xelk xwe amade diket û. Dergehê vî babetê hatiye girtin. Hindek şaşî hebûn û pişkeka wan di stûyê berêz Kazimî dane û bi zelalî dibêjim, serdemê mucamelê bi dawî hatiye. Lê ser vê ketwarî ku em baxivîn, ev rû bi rastî di careka dî dubare keme ve. Welat welatekê fire cûr e. Demê birayên rewta Sedr xwe vekêşayîn, bi rastî em dijî xwevekêşana wan bûyîn. Lê me rêz li biryara xwevekêşana wan girt û ne ber aqil e. Welat hemî Rawestiyê ji ber wan welatî budceya HPTV ye piştî sê çwar heyvên dî deng ser bihête dan. Anku lewaneye tu di layenekî cuda dikey yan dûr diêxî yan dike di qulaçkekê de. Ev e geleka metirsîdar e. Layenekêmiya rewta Sadr geleka metirsî ye. Dibît bihêne ser cadan û arîşan dirust bikin. Ji çi cûre arîşa? Arîşên emnî ew ên me dîtî. Ez bêjim Rewta Sedr bi aqil in. Ew bûyerên beriya niha rûdan dubare nabine ve. Eger hindek layan hebin ku li xwe li ser Rewta Sedr hesab bikin, hindî rêzdar Muqteda Sedr hebît û lêvegerê berêz Sîstanî hebît hîç tiştek rû nadet ku ziyanê bigihînte gelê Iraqê. Lê eger rû da berpirsyarî di stûyê berêz Mistefa Kazimî de ye. Te gelek behsê Mistefa Kazimî kir. Diyar e te gelek kerb jê vedibin. Nexêr, min kerb jê venabin. Lê ew serokê giştî yên hêzên çekdar e. Her wekî Adil Ebdulmehdî berpirsyarî bû ji rûdanên wê xîna wî ewên hatine rûdan. Her wesa Kazimî jî berpirsyar e. Her du berpirsyar in, berêz Ebdulmehdî û berêz Kazimî. Baş e, kîj sînaryoya nêzîktir e? Erê sînaryoya mana Kazimî û Berhem Salihî yan destpêkeka nî û pêkînana hikûmeteka nî bi serokatiya bo nimûne Mihemed Şeya Sûdanî. Pêşbînî dikem birayên li çarçovê hemahengê li gel beyannameyên wan ku her deh ta 15 rojan derdikevtin. Dibêjim em roj dîn li ser danana Mihemed Şeya Sûdanî bû postê serokwezîran. Her wesa birayên Êketî Niştimanî Kurdistan û hevpişk û hevpeymanên wan roj din li ser danana Berhem Salihî. Lê mana hikûmetê ku Kazimî serokatiya wê biket bi re'ya piraniya layanan razî nabin. Çarçovê hemahengiyê qebîl naket. Em jî wekû Babilyon hergîz qebîl nakein. Ev rû li gel rêzên min bo nêrînên wan layanên siyasî yên daxwaza Kazimî diken bimînît me çi re'î nînin û dê me çi re'î nînin û wê yekê qebîl nakein. Arîşe ew e babet ne bi tenê bi pêkînana hikûmetê ve girêde ku eger hikûmet jî hate pêkînan. Arîşeka diya hey. Ew jî yasaya hilbijartinê ne ku wek waqe ferz bûye û di nûke de îradeka dî ferz diket. Anku tu dibînî vegeriyan bo bazinên vekirî yan bo nimûne yên mezin. Bi zelalî dibêjim, em jî roj bûyn, çi gotin li ser babetê hilbijartinan nînin, bêyî danûstandin li gel Rewta Sedr. Eger razvekirinek hebît, divêt hevpeyvînan li gel birayên Rewta Sedr bihêne kirin. Xalek serê dêrê, ne bi tenê li gel Sedrî, belku li gel hemî hevpişkan, li gel Kurdan, li gel Krîstiyanan û herwesa li gel Sunnan jî. Çunkî mihal e Rewta Sedr bihête dûr êxistin û nêrînên wan nehêne wergirtin li ser bazineyên hilbijartinan û heta dûmahiyê. Arîşe ew e kesê Rewta Sedrî dûrî neyêxistiye, ev xwe yê dûrkeftî û xwe goşegîr kirî û dest ji karî berday. Pêşbînî dikem li gorî wan kombûnên li gel serkirdeyên siyasî dikeyn, tenanet li ser razvekirina yasa hilbijartinan, hemî rawêjê û hevpeyvînan li gel Rewta Sedr bikin. Anku nêrînên wan werdigirin yan dê komîsyoneka nû hête pêkînan ku Rewta Sedr di nav de bît. Di niha de çi komîsyon nînin ku Rewta Sedr ya çarçovê hemahengî di nav de bît, belku dadwer hene. Ew dadwer bêlayen in û ne li gel Êketî Nîştimanî Kurdistan û ne li gel partî û ne jî li gel Rewta Sedr û çarçovê hemahengiyê ne. Dadwer bêlayen in û bawerim çi larî nîne. Hîç tiştek dijî komîsyonê nîne ji layê Rewta Sedr ve. Lê lêktênegihiştinek heye di navbera çarçoveyê hemahengî û Rewta Sedr de. Li ser yasa hilbijartinan bi ayekê giştî. Bi bawera te hilbijartin dê kirin li bin sêhwana vê qeyranê di demê xwe de û eger hatine kirin dê rewş û aram û seqamgîr bît? Ez bêjim hilbijartinên evro sibehî nahêne encamdan. Tenanet komîsyon jî neya berheve. Di niha de pêkînana hikûmetê her wekî ji kombûna hevpeymaniya Partî Demokratî û Siyadet Teqedum derketî. Ya xuya dê hikûmetê pêkînin û paşî dê li ser destnîşankirina demekî bo hilbijartina axivin. Evro komîsyon jî neya berheve û pare jî nîne. Desthilat nînin û dixwazin hêşta guherîna di yasa hilbijartinan de bikin. Bi nêrîna min baştirîn çareserî hêlana vê yasayê ya hilbijartina ye û her wesa dadwer jî ew dadwer bin. Rêz lê bihête girtin û ne çi ser layana ve bin. Û dîsan rewşa hey wekî xwe bimînît. Heta wî demî hilbijartin dihêne encamdan. Eger birayan reyeka dî hebît rêzê lê digirîn û dê hevpeyvînan li ser keyn di kombûna piraniya serkirdên siyasî de. Di hindek bersivên te de hest dikim tu nêzîkî çarçovê hemahengiyê. Di hindek bersivên te de hest dikim tu nêzîkî Rewta Sedrî. Hêlana wê yasayê di berjewenda Rewta Sedrî de ye. Û pêkînana hikûmetê di berjewenda çarçovê hemahengiyê de. Bizava Babîlon ya bêlayen e, yan çaverê diket kî dê bi serkevî dê çite li gel wî yan jî çawa? Em ne pişkekîn ji nakokî û hevrikiya û li gel çareseriyê ne. Em û Êketî Nîştimanî Kurdistan beşekîn ji çareseriyê. Di niha de gelek peywendiyan bi Rewta Sedr dikin û her wesa li gel çarçovê hemahengiyê jî di peywendiyê de ne. Bizavê dikin nêrîna nêzîkî êk bikeyn. Bi aşkarayî diaxivim. Hemî zanin li demê rojên nêzîkbûyî pêkdadan navbera hêzên emnî û xwepêşanderan de peyda bûn. Em pişkek bûn ji çareseriyê. Em li gel her du layanan û peywendiyê de berdewam bûn bo aramkirina rewşê û em serkeftî bûn di aramkirina wê rewşê de. Em pişkekîn ji wê serkeftinê. Niha em nêzîkî hemiyayî ne. Em nêzîkî çarçovê hemahengî ne û her wesa nêzîkî Rewta Sedr jî ne. Em nabîne beşek ji nakokiyan û nabîne pişkek bo hêzkirina layanekî dijî layanekê dî. Zelalî taxivim. Ev e peyrewê me ye û em ser çîn. أتكلم بكل صراحة احنا هذا المنهج نمشي عليه. Êkê heyva deh ya nêzîk e rîdana haleteka civakî ku hindek gencên Tişrînê dixwazin dubare xwenîşandanan bikin û dibît Rewta Sedr jî piştevaniya wan biketin. Dê heftiyên dahatî de tu pêşbîniya çi dikey? Tu yê reşbînî. Ne yê reşbînim, ez wê dibêjim ya xelk dibêjît. Ne, bi rastî ev rû li gel birayên Tişrînî axiftim. Ew Iraqî ne û daxwaz hene û daxwazên wan rewa ne. Divêt hikûmet cih bînît. Bo nimûne, heta vê hikûmetê niha jî ku hikûmeteka kar rêker e, bi zavê kirîne sozê bidine xwepêşanderan. Neşiyane sozên wan bi cih bînin. Eger Tişrînî derkeftin dê çi kin? Dê çekî rakin? Ev senaryoya hey nabît vî babetî bihêlîn. Hindî ew kesên sivîl bin û çekî ranekin ew kesên rêzdar in. Lê eger çek helgirt dê bine kesên yaxî ji yasayê. Û dê bi rêyeka dî serederî gel wan hête kirin. Çi Tişrînî bin yan çarçovê hemahengî yan jî her layanekî dîbîtin. Helgirtina çekî bo cihînana daxwaziyan nabîtin. Niha dewlet ya hey, hikûmet, polîs, leşker, heşd, pêşmerge hene û ew dê serederiyê gel wan kin. Baş e, te bo min behs li peywendî û hevpeymaniyekê kir li gel Êketî Niştîmanî. Hewe çi peywendî heye? Hûn hevpeyman in wek peywendiyeka civakî yan siyasî peywendiya hewe wek serkirdê bizavekê li gel Rêzdar Bafil Talebanî ku serkirdekê gencê nû ye di nava Êketiyê de û cenabê hewe jî êke ji serkirdên gencê di nav bizavekê de. Erê hevnêrîneka civakî heye bo guherînê yan bo kiyanekê siyasî li paşerojê? Nexêr, bi rastî em û Êketî Niştimanî Kurdistan nexasma Êketî li Bexda ya sengîn e û hemî hêzên siyasî yên Iraqê rêzê lê digirin. Bi rastî dibêjim heta nûke li Necefa Şerefmend û li Bexda û li sercem parêzgehên Iraqê birayê berêz û serkirde Bafil Talebanî ji zuriyeta Serok Mam Celal ye. Di vî mayî de. Demê Kak Bavilî postê Serokê Yeketî Nîştimanê Kurdistan wegirtî, guherîneka mezin çêbû. Peywendiyên pêz di navbera Silêmaniyê û Bexda û hemî parêzgehên dî yên Iraqê û hêzên dî yên siyasî de dirust bû. Di wê baweriyê de me Kaka Bavil gelek yê rij de û ne bi tenê di xema Silêmaniyê de ye, belku di xema hemî parêzgehên Iraqê de ye, tenanet Hewlêrê jî. Ev e nîşana wê yekê ye ku bi rastî dibêjim serkirdeyekê wekî wî gelekê kêm e. Serkirdeyekê siyasî berî rexnê li Bexda bigirît, rexnê li Silêmaniyê û Hewlêrê digirît yan li parêzgehên naverast û xwarê jî. Li vêrê peywendî dirust dibin. Peywendiya me li gel Êketî Nîştimanî Kurdistan peywendiyeka bi hêz û dukme ye. Em birayên Bavil bi birayên êk dizanîn. Berî ku serokekê siyasî yan serkirdeyekê leşkerî bît, bi nêrîna min Kak Bavilî gelek xizmet pêşkêş kiriye û zêdetir xizmeta pêşkêşî Herêma Kurdistanê kirî û Kerkûkê û Bexda û sercem parêzgehên Iraqê. Dîtin û nêrînên hewe yên siyasiyên hevpişik bo paşerojê, hîn nû ke li ser çi kar dikin. Bi rastî peyrewê Êketî Nîşmanî niha peywendiya me li gel Êketî heta nû ke Êketî teedayî li Mesîhiyekî nekiriye. Êketî Nîşmanî kursîkên Mesîhiyan nedizîne. Êketî Nîşmanî çi kesên Mesîhî neînayne û negotiye here di nava kuda de û deng bo kom kiribin û piştevaniya wî kirbît û ziyan gihandbîte pêkhateya. Her wekî tu yê navên wan dibêjî. Na na na. Em ne wesayî ne. Ew ên dî ew bizaft kir. Lê Êketî Nîşmanî her ji destpêka damezrandina Êketî heta niha çi destpêşxerî dijî çi pêkhata nekirîne û çi bizav jî nekirîne kursiyên pêkhata yan yên mesîhiya kontrol biket. Li vêrê peywendî dest pê diket. Li vêrê min divê tenê tiştekê şaş bibînim taybet di eqliyeta Kak Bavilî de lê heta nuha çi tiştekê şaş min jê nedîtiye. Berî Kak Bavilî kesekê di nava Êketiyê de kesekê mesîhî nabû. Wî jî xwe fêr dikir bi wê peyrewî an wên serederiyê biket wekî yên dî bizav dikir. Me bêşînît lê Kak Bavilî ev tişte qebîl nekir. Ez vê serederiyê bi serederiyeka serkirdayane û rasteqîne dihejmêrim. Hizir di berjewenda xwe ya kesî de naket, belku hizir di berjewenda giştî de diket. Baweriya te bihêtin. Kak Bavil zêdetir xemxûrê xelkê Hewlêrê ye, berî ku xelkê Silêmaniyê. Xemxûrê xelkê Kerkûkê ye, berî yên dî, xwe li xelkê dikete xwe dan. Ez gelek li gel Kak Bavilî tax bim. Behsê gelek giriftan û bo awayekî giştî li Iraqê diket. Tenanet ew piştguhavêtina evro hevberî welat yên Silêmaniyê dibît, ji layê hindek kesan ve li Hewlêrê. Na, nahête qebîlkirin. Bila hizir nekin xelk nizanî çi rû didet. Min guh li tiştekî bû Li dîf wan raportên digihne min, demê hindek xêzan ji Silêmaniyê çine Hewlêrê. Serederiyeke wisa li gel dihête kirin, nizanin çawa wisa wê serederiyê bikin. Ez dibêjim, ev rû, serkirdayetiya genc di prosesa siyasî de li herêmê dê serkevîtin. Ev eqliyeta gencan hey li Bexda. Erê hîn kar dikin ku hîn bi vê ruhiyeta genc û eqliyeta genc bo pêkînana neweyekê nû yê siyasetê. Neweyê gencê siyasî yê nû yê hey bi rastî li Bexda û Herêma Kurdistanê jî û em hemî umêd û xwazîn xizmetê pêşkêş bikin. Eger ne me pişkdarî di proseya siyasî de nedikir. Reng e ev rû 5 bo 6 sala bîtin di nava siyasetê de. Berî ez partî bûm, ez serbaz bûm. Her çende Kak Bavil jî serbaz bû û cengawer bû. Di vê qonaxê de divêt piştevanî lê bihête kirin. Ez êk ji wan wekû Babilyon di piştevaniya Êketî Niştimanê Kurdistan kem, berî piştevaniya Babilyona bikem. Ev e ruhiyet û bawerî ye. Demê êketî bi hêz dikevît, em bi hêz dikevîn û hêzên dî yên di nava Rewta Sedr û çarçovê hemahengî de her wesa hêzên Partî û Demokratî Kurdistan û heta Dumayê hemî bi hêz dikevin. Mixabin ev rû hindek layan hene bi zavê dikin nakokiyan dirust bikin. Her wekî ewa di nava çarçovê hemahengî û Rewta Sedr de rûy dayî. Layanek cite nav de û peyamên nerast vediguhêzîtin û di navbera çarçove û Rewtê Sedr de der encam çend cudabûn peyda bûn. Ev rû li Iraqê hindek encindeyên derekî hene. Bi zava parçekirina Iraqê û parçekirina Herêma Kurdistanê dikin. Gelek bi aşkarayî dibêjim. Di vê rewşê de niha neşên hemî tişta di ragihandinê de bêjim. Lê ecindeyên derekî hene û naxwazin Iraq bihêz bikevîtin. Nevêtin Iraq serweriya xwe wergîtin. Taybet dixwazin Iraq parçe parçe bibîtin û hedem ya lawaz bît. Wekî kesekê dîr ji siyasetê min divêt pisyarê ji te bikim. Do vegerîne ve ser pirsên civakî sebaret ew zordariya li mesîhiyan hatîne kirin. Tu çawa di helsengînê ewa di derheqê mesîhiyan de hatiye kirin ji sala. 2003 heta 2010 û ji 2010 heta sala 2022 erê çavdêriyek heye erê hikûmet çi pêngavek neavêtîne bo çavdêrîkirina pêkhata Mesîhiyan bi rêka baştir. Bi rastî zulm li me hatiye kirin. Ji layê dagîrkera ve û rêxistina DAIŞ jî sitem li me kiriye. Ev hemî raguhastin û kuştin û revandin û heta domeyê. Her wisa ji layê hikûmeta federal û hikûmeta Herêma Kurdistanê jî ve sitem û zordarî li me hatiye kirin. Demê li gel rînîn hemî gotinên xwe dibêjin. Lê wekû kiryar û praktîk kes çi naket. Ne hikûmeta herêmê jî û ne hikûmeta Bexda ku dadperwerî bihête cê. Bi rastî diaxivim. Rolê pêkhata mesîhî dihate piştguhavêtin. Di berê de ez li gel piraniya birayan diaxivtim. Serdemê piştguhêxistinê bi ser ve çû û navegerî te ve. Bi rastî evro qedrê hindek a ku li ser mesîhiyekî biaxivim, hinek li ser kurdekî û sunekî û şîekî jî diaxivim ku mebesta min pêkhate ye. Lê eger piştguhaftin hebîtin xwe li Herêma Kurdistanê jî min hemî agahdar kirîne. Dê me gelek bijardeyên dî hebin. Bijardeyên vegeriyêne di kivanê yasayê de û em çi cara ji vî kivanî denakevîn. Anku wekî çi? Nerazîbûn yan jî bijarde ne? Bijardeyên yasayî yên hêja ne û di romansî ne. Ev e em în û ji kivanê yasayî denakevîn. Bawer im hikûmeta Herêma Kurdistanê û taybet Partî Demokratî Kurdistan vê peyamê gihiştîne û bi anahiya Xwedê ew şaşiyên berî niha çêbûn careka dî dubare nabine ve. Ew şaşiyên ne ji layê serkirdayetiya herêmê ve bûn belkû ji layê hindek layenên qebare biçûktir ve bûn. Û hîn li gel rûniştin û hewa arîşe û girift bû berçavkirin. Lijneyek bo çareserkirina giriftan di navbera Babilyon û Partî Demokratî Kurdistan de hatiye pêkînan. Çunkî girift hebûn. Em jî eger bûn. Ne bi tenê partî, eger bûn. Ne xas me ku deverên me hev tuxî bin li gel êk û nêzîkî deverên mada 140 in. Nakokî li ser hene. Partî dest bi ser hindek deverên me de girtbû. Û arîşe peyda bûn. Ji layê hevalên me jî ve ku dibine eger ne bi tenê partî dibîte eger û me gelek ji wana siza dayne. Lê em serpêçiyên xwe siza deyn û yên dî wî karî nakin. Mebesta te desthilata Kurdistanê ye? Partî. Belê mebesta min partî ye. Ev e arîşe ye. Lê ev arîşe tu dizanî demê ji biçûkiyê dest pê bike digehîte mezinan. Paşî dê girift û arîşe pê û pêkdadan Xwedê neket, dê rû den. Li bît hindek layanên dî bi delîve bibînin. Hindek caran ez dibêjime biraderan bi rastî. Careka dî hindek giriftên mezin di navbera me û partî peyda bûn. Anku rewş li Hewlêrê baş bûye. Li Bexda hindek bizavên mezin hene bi rastî ji lê rewta Sadr ve bi vegerandina mulkan û ew li jina berêz Muqtada Sadrî pêkîna gehiştiye kî ve. Hewe dîvçûna vê pêşhatê kiriye? Bi rastî me gelek dîvçûna wan pirsa kir ku gelek xanî ji destên kesên derve yasayê înane derê. Supasiya wê li jina birayên rewta Sadr dikeyn ku ya şanên wan da kir. Bi vegerandina wan xaniyan dest bi ser de hatine girtin û hatine dizîn ji layê hindek kesên ser playanên siyasî ve. Bi seredana vê dumahiyê ya Papay erê harîkar nebûye zêdetir şiyanan bi mesîhiyan bidet, çunkî li ser astê kesê min peywendî bi gelek hevalên xwe yên mesîhî kir û tekez kir ku çi guherîn peyda nebûyne. Ma qedaseta Papay dê çi ket? Ne, bila negirît, lê bilayanê kêm hikûmetê. Hikûmetê çi nekiriye? Hikûmet ya mijirî bi karên dî ve ye. Lê seredana qedaseta Papay seredaneka giring bû, ne bi tenê bo Iraqê, belku bo deverê hemiyê. Bi awayekî giştî gelek welatî hene nizanin ku mesîhî li Iraqê hene. Dibêjin li serdemê Sedamî mesîhî hebûn. Anku bi vî zimanî diaxivin. Li nav hindek civak û welatên Ewropî tenanet hindek welatî hebûn dabêjin hêjta mesîhî mayne. Seredana Papay hêzek da rêxirawan û vegeriyane ve piştevaniya dubare avadankirina deşta Neynewa bikin. Evro li deşta Neynewa hindek dever hene ji gelek deverên Bexda ciwantir in. Boçî em vê yekê nizanîn? Boçî? Çunkî ragihandinê romal nekiriye. Ew geşeya deşta Neynewa bi xwe ve dîtî, ragihandin ser hindek layanên siyasî ve ye. Bizava, Babilyon û hemî mesîhî dizanin. Lê hindek her nizanin çi çêdibît. Ev rû deşta Neynewa civakê nîvdewletî û rêxirawan gelek harîkarî bikiriye di biyavê avedankirinê de. Lê hikûmet. Anku wê seredanê rêxiraw handan. Ji mêja rêxiraw hene, lê seredana Papay hêzeka dî pê bexşî. Piştî seredana qedaseta Papay xizmeta xelkê hate kirin. Her wisa curekê nîmçe nakokiyan û. Nav layanên Mesîhî de peyda kir. Wekî tu dizanî, 14 layanên Mesîhî hene, Kildan û Siryan û Ermen û heta Dumayê. Hindek reftarên hindek layanan yan kesekî olî bi mixabinî ve nizanin dê çawa layanên dî kom bikin. Berniyas in? Min gote te, 14 layan hene û her layanekî patriyakek heye û ji wanan berpirs e. Evro biryara Mesîhî nabît ji kesekê tune bihête dan yan jî wergirtin. Divêt rêz li layanên dî bihête girtin. Niha em li mekteba siyasiya Babilyon û endamên emîndariya giştî ji hemî layanan di nav de hene. Ermen, Siryan, Kildan di nav de hene. Reng e li dev me Siryan ji Kildanan zêdetir bin. Di nav mektebeya siyasî û biryarên xwe hene û rêz li biryarên wan jî tête girtin. Divêt evro em hizir dikeyn ku Yesû êk Mesîh e. Bi zavê dikeyn, hemiyan kom bikeyn li bin êk kenîse. Lê bes rohinkirinek me temam nekir. Hikûmet ya çaye di sere deriye digel pêk hate, boçî ew keşe peyda bû, boçî çi piştevanî nîne, berî nû ke min tu qeta kiribûy. Çi pêşkêşî deşta Neynewa nekiriye û çi bo Mesîhiyan jî nekiriye. Mesîhî bi awayekî giştî ya mebesta te piştî pirosa rizgarkirî ew rêşe peyda bûyne? Ji layê hemî hikûmeta ve bi rastî diaxivim. Hikûmetan çi tiştek bo pêkhata Mesîhiyan nekiriye, her ji sala 2003 were heta niha. Da ku dadperwer bîn li vê rê li Bexda rolê pêkhateya yê perwez xistiye û nahête bihîstin di berê de û ne nûke, berî pênc salan. Heta hûn hatîn. Ne ne, heta em hatîn. Em hemî deman bi aştî û viyan vedihên. Lê li herêmê Partî Demokratî Kurdistan. Da Mesîhiyekî înîtin û kete wacîhe û da bi dengan piştevaniya wî ketin û da bêjitê here, tu wekû Mesîhiyek li nava civakê nîvdewletî. Ev rû ev nûneratiya pêkhateya dêrîn diket. Ew pêkhata Iraqê nûneratiya diketin. Mixabin hindek karên wisa hatine kirin boçî niha girift hene. Niha layen û part hene rûniştîne li Herêma Kurdistanê û hev peyvînan li ser babetê pêkhateya dikin. Wan çi peywendî pê ve nîne. Ev e birge ya taybet e pêkhateya ve. Ew şerê li ser dikin me êketî nîştimanî rast pardiye û desthilat dayê. Çunkî bi rastî hizir dikeyn ta keleyan e demê em berhevî kombînên nebûyn li Herêma Kurdistanê wan berevanî me kir. Ev rû piraniya Mesîhiyên heyn wê baweriyê dane ku êketî nîştimanî Kurdistan ta keleyan e dizî ji pêkhateyên Mesîhî nekirî. Ev rû rast e Mesîhî hejar in û bêdeng in û tirinç ne, lê Mesîhî hizir dikin û zanin çawa hizir dikin û rewş gehiştiye kî ve û niha ev ye cudahî. Bawer im eger ev rewşa ya berdewam bît, Partî Demokratî Kurdistan dê kevîte di giriftareka mezin de li paşerojê. Ya diyar e. Sipasdarîn bo demê te. Ev delîveka baş bo hevdîtinê digel cenabê hewe bikeyn Şêx Reyan Kildanî Serokê Bizava Babîlon. Gelek spas bo berhevbûna te. Bînerên hêja lê heftiya dahatî çavereya me bin dê xelekeka nû de bimînin bi xêr.